لزانینگاه امریکی پیروزباهی نوروز سینورین بونه که در باسته که و دبه پرک واتدار دنابرا خوندکارین کرد و حوالنوان امریکی ده. به ریا و دانستاندنه ریوبر دست پیشخریا کردیا جهانی جبو آشتیه یریوان سعید و حوالنوی دولمندیا میرات نوروز نشان دادن. لرگی یادکردنەوەی نەورۆزەوە لێرە لە زانکۆی ئەمریکی پەیامەکە ئەوەیە کە کوردستان کەلتوری لای خۆمان بە خەڵکی بڵین نەک تەنها کورد بەڵکو بە نەتەوەکانی کە بناسیین لە برەوەی کە زانکۆی ئەمریکی زانکۆیەکە کە زیاتر لە 100 وڵاتەوە تەلەبەی جیاوازی بۆیەت و ئەمە سێم ساڵە یادی نەورۆز دەکەینەوە و هەر جارێک چەنەها کەس لە نەتەوەجیاوازەکانی کوردستانەوە هاتوون لێرە بۆ یەکەم جاریانە کە چاویان بە کورد کوێ بۆ یەکەم جاریانە دەربارەی کورد بزانن دەربارەی مێژووی کورد بزانن دەربارەی ئەو هەموو شتێکە بەسەر کووردا هاتووە لەبەرەوە ئەمە بەڕاستی ڤێنوویەکە یان بڵێ میکانیزمکە بۆی کە زیاتر کوردی پێ بناسیێنێت ناساندنەکە کە دۆستên کوردان bi dilekî xweş werdegrin û kêfxweşiya xwe pê tînin ziman. Navê min Zineyda Roy e. Ez xwendkara zanîngeha George Washington'im û ev e sala min ya duwê elvêrê ez Newrozê pîroz dikim. Hevala min ji min xwast ez cil û bergên Kurdî li ber xwe bikim. Pir xweşik in. Tiştekî wekî cil û bergên Kurdî nînin. Ji bo min Newroz wetayeka destpêkeka niye. Te çi zehmetî biribin li sala borî, tu hergav dizanî ku Newrozeka nî û destpêkeka nî li pêşiya te heye. My name is Nicole. I am also a student. Navê min Nikola. Ez jî xwendekara zanîngeha George Washington'im. Ez îsal cara yekem hatim vexwendin. Ev cara yekemek û cil û bergên Kurdî li xwe dikim. Ez mûneke mezin eş bû min. Newroz wekî Zinedayê got tê wetaya destpêkeke nû. Lê di heman demê de tê wetaya berxwedan, hêz û serkeftinê jî. Çalakiyê cihekî hevpar afirand û xwendekarên wekû Anthony ji paşxaneyên cihêreng gihandin bahev da ku guh bidin muzîka Kurdî û wateyên Newrozê bi hev re parve bikin. My name is Anthony Avis Dubisson. I am a Navê me Antonio Avis Dubisson e. Ez xwendekarê masterê zanîngeha Amerîkê me. Ez bi eslê xwe ji Astralyayê me. Ez ji müzîkê hez dikim. Ez hez dikim beşdarî kevneşopiyên ku gelê Kurd demekî dirêj pêra mijûl dibin bibim. Ez dizanim ku Kurd du gelek zehmetiyan ra derbas bûne. û dibêjim giring e ku em hevsûziyên nîşanî xuşk û birayên xwe yên Kurd bidin. Profesörê berê zanîngeha Amerîkî Dr. Edmond Garîb ku dîroka Newrozê bala wê dikişîne dibêje û bi amadebûna xwe dixwaze peyamên pîrozbahiyê Newrozê ragihîne. Ez we û hemî kesên ku cejna Newrozê vedijînin pîroz dikim. Ev cejna pir kevn û balkêş ku nûneratiya vegera jiyanê û buharê dike di nav gelek xelkên herêmê de. Min xwest beşdarî vê ahengê bibim û pîrozbahiyên xwe arastay birayên xwe yên Kurd li herêmê û li hemû cîhanê bikim. Rêkxerên vê çalakiyê bawerin ku Newroz dikare bi hêzkirina peywendiyên çandî, avakirina dostaniyê û bilindkirina hesta civakî di nava xwendekarên vê zanîngehê de nîşan bide ku pirengî û heta cudahê jî ne tenê têne pejirandin, belê ew têne hembêzkirin û hezkirin jî. Ji nava zanîngeha Amerîkî li Washingtona paytext, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.